Cudî dema te baş be. Du roj in ku konê sersaxiyê ji bo şehîd Nûridîn Sofî hatiye vedan. Doh bi merasîmeke girseyî li bajarê Qamişlo ji aliyê sedhezaran kesî ve hate oxirkirin. Ji bo wî konê sersaxiyê ji vê sibehê ve hatiye lidarxistin û gelek rêxistinên civaka sivîl, him rêveberiya xweser û partiyên siyasî serdana konê sersaxiyê kirin. Peyamên ku li wê derê têne dayîn bi çi awayî ne em ji we guhdar bikin kerem bikin. Belê Mizgîn dema te jî xweş be. Ji xwe doh şehîd Nûredîn Sofî cenazeyê wî ji Dêrikê giha ber bi Qamişlo. Ji xwe li wê derê rastî girseyeke mezin ji gel ji hemû bajarên Bakur Rojhilatê Sûriyê ji Kobanê bigire heyanî bi Dêrikê. Hemûyan berê xwe da bajarê Dêrikê, nexweşxaneya Dêrikê û li wê derê çûn pêşwaziya şehîd Nûredîn şehîd Nûredîn Sofî bikin. Li wê derê bi girseyek mezin hate pêşwazîkirin. Di nava her bajarekî ku ji kantona Cizîrê re derbas dibû, li wê derê jî darbesta wî li ser milên şervanan dihate hilgirtin û bi meşê ji têketina bajar heta dawiya wê dimeşiyan û li wir axaftin dihate kirin. Bi vî awayî heyanê ku dawiyê gihîşte bajarê Qamişlo ji xwe doh jî bi merasîmeke girseyî û bi toraneke leşkerî ji aliyê şervanan ve merasîma şehîd li Stadyuma Şehîdên Danzdeh Adarê hate lidarxistin. Li wê derê jî ji xwe Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriye Demokratîk Qesedê Mezlûm Ebdî axivî û girseyeke gel ya mezin jî beşdarî wê derê bûn. Ji xwe ev yanî du roj in konê sersaxiyê ji bo şehîd hatiye vegirtin li ber malbatê. Lê îro konê navendî bû ku Yanî her kesî îro berê xwe da vê derê, bi taybet Meclisa Malbatên Şehîdan bernameyekê ji bo sersaxiyê hazir kiribû. Ew jî yê axaftinan bû. Ji xwe îro axaftinên ku hatin kirin Rêveberiya Xweser, Meclisa Malbatên Şehîdan, TEV-DEM'ê, her wiha PYD'ê, Şêx Murşid Meşûq Xiznewî ew jî axivî û bi navê Yanî pêkhateyên Sûriyan jî axaftin hat kirin, êlên eşîran jî axivîn, gelek kes axivîn. Bername ji saet dehan heta danzdan berdewam kir. Lê her çûn û hatina xelkê berdewam bû. Hemû saziyên civaka sivîl, saziyên oldaran, Rêveberiya Xweser hemû beşdarî konê sersaxiyê bûn. Ji xwe niha saet pênca jî careke din wê xelk berê xwe bidin vê derê. Lê ez dixwazim niha peyamên dayikan ji we re ragihînim ka ew ji bo şehîd Nûredîn çi dibêjin, peyama wan çi ye, soza wan çi ye. Ya tê kerem ke vê derê. Destpêkê ez jî hûn jî ê malbatê ne ji xwe destpêkê serê we sax be. Serê we jî sax be, serê hemû gelê Kurd sax be. Taybet Serok Apo. Em dixwazin îro ji me re behsa şehadeta şehîd Nûredîn bikin. Bandorek wê çawa bû? Helbet aliyê xemgîniyek hebû lê ev xemgînî aliyekî jî hêz da we, hêz da şervanan. Yanî îro roj hûn ji bo Şehîd Nûredîn çi dibêjin? Ji bo ku hûn vê xemgîniyê bikin serkeftin hûn çi dibêjin? Gotina we çi ye? Ji xwe serî de ez bi şehadeta wî li hemû gelê welatparêz bûm. Miletê Kurd tevayî, Serok Apo, gerîlayê serê çiya. Îro ji xwe darbestayê ji wir anîn heta Rojavayê Kurdistanê. Ez wa pîroz dikim. Ew dibê serê gelê Kurd tevî sax be. Wek hevalê Nûrdîn Sofî yanî yek nizan çi ser bêje. Xemgînî rast yanî milet giş pê xemgîn bû. Rojava bi temametî ji ber keda wî li Rojava hebû. Ji Çiyayê Kurdistanê heya bigê vê dekê heme çervan û heval û rêveber û û Miletê Kurd tev yanî pê xemgîn bû. Yanî gelkî jî bi rastî. Û rexmî miqabil wê jî wilo moral girtin û yanî ev şehadeta jî wek moral bû ji miletê Kurd re wek serkeftinkê jî bû. Ev şehadeta em xemgîn jî bûn û pê re jî serkeftinê înşela wê bîne û ji ber ev qas salî şervanê destpêka hîn destpêka ewla emrê wî bû wek dê tilabê camia bû çû Hîn serokatî li vir bû. Çû kampa Mehsûm Korkmaz perwerde dî û ji vir derbasî ba Çiyayê Azad bû. 24 sala li wê dekê ma vî qasî şer dikir û piştî şoreşa Rojava dest pê kir. Yanî xwesteka wî xwest bê Rojavayî piştî yanî him kêfa wî dihat û him ka miletê Rojava bibînim radibin serhildana û Ji bo yanî rêveberiya xwe yanî miletê xwe bike û miletê xwe bibîn divê bibîn çawa yanî divê kedê vê te'bê di vê serhildanê de. Em hat roj ava jî çend salan jî li vê dekê ma di nava karê Xweseriya Demokratîk û rêveberiya wê de jî kir li hemû bajaran li hemû bajarê Kurdistanê gişî geriya li vê dekê rojava û xed û xebat kir. Miletê Rojava giş pê hatibû girêdan bi rastî. Îro di şehadeta wî jî dî yanî em çiqas ser bêjin em nikarin heqî wî na bidênê. Xwedî derketina li wî hûn sozekê çawa didin? Li xwedî derketina wî ez dibêjim yanî em em bi hezara qîz û xort şûna wî bigirin incax em karibin keda wî vegerîn. Ev qas sal yanî emrê wî jî dirêj bû di nava şoreşê de ew qas ked û xebat kir rastî û dengê xwe veda li Rojavayê Kurdistanê tevîn û bi vê şehadeta wî jî yanî me dît bi çiqas coşê wek milet pêlê behrê biherikê wilo hatin bin kon û merasîmê wî û heta pêşiya wî miletê me ji Dêrikê bigir û heya bajarê Qamişlo milet herikiyê ê bi meşê ê bi seyara ê yanî bi çi awî xwe giyandin Qamişlo ji bo merasîmê hazir bibin. Ev jî ne tişkî hindik yanî bi serbilindayînkê ji me re ji bo miletê Kurd tevayî û ji bo malbatê gişî jî yanî moral da me gişa. Ez dibêjim car dibe serê hemû hevalî sax be û serê Rêber Apo sax be û serê me teva sax be. Şehîd namire serê wê sax be. Belê spas. Ka kerem ke dê vê derê tişî serê we jî sax be. Ya dê kerem ke vir Şehîd Nûredîn ji bo we kesayetek çawa bû? Ne tenê ji bo wek malbat yanî ji bo şoreşa Rojava, ji bo Kurdistanê tevî ji ber ku li her bajarekî Kurdistanê jî xebat kirî, ked daye. Destpêkê ji xwe şehadeta heval Nûredîn Sofî li hemê şervanê Çiyayê Azad em pîroz dikin û li serokê seroka Serok Apo em lê pîroz dikin û li şervanê Rojave Qesedê û hemê hêzê li Rojave jî em pîroz dikin. Ji ber keda wî li Rojave di heyê zêdî heft sala li vir ked û xebat kir. Sazî, komîn, mecalis hemû wî ava kirin xwedî ked bû, xwedî te'b bû. Û ji xwe zêdî 35 sala tevlî vê partiyê bûye. Talibkê Camia bû li Helebê dixwend, dev ji xwendina xwe qeriya û tevlî partiyê bû. Yanî li her çar perçeyê Kurdistanê kar û xebat kiriye. Li Başûr, Bakur, Rojava, Rojhilat her çar perçeyê Kurdistanê kar kiriye. Fermandarek bû. Hem Şervanek bû li kêleka şervana şer jî dikir. Rixmî wilo jî yanî hevalê xwe tenê nedihişt û ji xwe şehadeta wî na em her çar perçeyê Kurdistanê em pîroz dikin û gerek ana bi hezara rajin çeka wî na û şûna wî bigirin û yanî serê me tim ji ber bilind e. Rixmî inu hevalê Sofî xalê min e, birêca min e. Ez wek dayikek şehîda min jî kê dayika şehîd Memo me. Dema hat Rojava xebat kir. Zaroyê me biçûk û mezin hemû tevlê bûn, dan du şopa xalê xwe. Yek ji wan şehîd ket, navê xwe herê jî herekê jî ji xwe yek ji wan kirî Nûredîn. Û yanî gerek em timî du şopa wî fikra wî bin. Însankî adil bû, însankî yanî fedakar bû ji bo miletê xwe, ji bo her çar parçeyê Kurdistanê yanî xwedî ked bû. Gerek em jî li dor li gor keda wî û te'ba wî derkevin, em xeta wî berdewam bikin, em dû xeta wî de bin heya ku em bigihin azadiya Kurdistanê. Gelek spas ya dê carek di ser. Sağ ol, sağ ol. Belê Mizgîn ji xwe ev bû peyamê malbatê, malbat jî wek heval nêzî wî dibin. Yanî şehîd ji bo malbata xwe tenê nabe ji bo hemû Kurdistanê dîbînin. Ji ber vê yekê jî xebata ku şehîd Nûredîn daye, keda ku daye, pêşengtiyê ku Şoreşa Rojava hem di aliyê sîstem û di aliyê rêxistin û di aliyê rêveberî û di aliyê leşkerî de kiriye, ji bo wan bûye hêzekî mezin, ji bo wan bûye cihê herî pîroz ku bikaribin li ser vê xebata xwe berdewam bikin, şoreşa xwe bi ser xînin. Bi vî awayî em dikarin va peyama jî ji we re rakînin. Ji xwe niha hîna konê sersaxiyê li ji xwe li erdê saet pêncan de jî wê dîsa careke din gel berê xwe bide vê deverê. Belê Cûdî gelek spas ji bona beşdarbûna te.